Derbarê vê mijarê ku mijareke herî giring e, min mêvanekê birêz Selahedîn Henan, çalakvan û endamê Rêxistina Kar ji bo Efrînê ji bajêrê Newminsterî yê Elmanyayê li gel me ye. Derbarê vê mijarê mijara ragirtina yekên akincîbûnê li Efrînê û li derdorê wê. Weke dizanîn berê ya biçime der cem Kak Selahî, Li 2018 dema Efrîn ketiye destê hêzên radîkal û Artêşa Azad û ew grûpên ser bi Tirkiyeyê ve, çunku Tirkiye operasyon kiriye serê ji destê hêzên Kurdî derxistin. Îtir rêxistinên navdewletî yên welatên din hatin li Efrînê alîkariya xelkê Efrînê dikir, yekên nîştecêbûnê çêdikirin. Di hember de Tirkiye xelkê Ereb yan aware ji Tirkiyeyê vedigirandin li wê derê akincî dikirin. Ev dibû sedemê têkdana demografiya bajêrê Efrînê. Digel birêz Kak Selahedînî vê mijarê gotûbêj dikin. Êvar baş Kak Selahedîn. Çawa bû we hizir di vê yekê de kir ku nameyên xwe bigehîne welatê Kuwêtê, yanî van yekên nîştecêbûnê li Tirkiyeyê yan bijîn efû li Efrînê rabigrîtin? Rastî jî spasiya te dikim, rastî jî demeke berî vê bi du sal e me dest bi kar û barê xwe kir ji bo rawestandina guhertina demografî li hundir Efrînê. Yek ji wê karê me em pênc saziyên civaka sivîl ew ê ku weke lêkolîn û weke kar ji bo Efrînê û saziyê qanûnê Kurdî û Hevbendiya Kurdên Swêsrî û Kongreya Êzîdî Sûriye me nameyeke di çarî di diya 2020 di diya me rê kir ji Wezaretê Xariciyê Kuwêtê re. Me di wê de xuya kir bi belge û dokument bi çawa xanî tên avakirin û ev xanî jî ne xaniyên û alîkariyê mirovatiyê ji bo kesê ku penaber in li Efrîn, ev xanî tên avakirin bi rengekî bi rewşekî ji sê çar taqa weke du gunda li wir hat avakirin. Ew saziyê Kuwêtî li hundir Efrînê kar dikirin ew in Cemîyet Rehmê Alemî ê ku gundê Kuwêt Rehmê deverê Şodirê li gundê Şodirê ava kir û ew jî ji 380 avahî ye. Baş e. Kak Selahedîn. Cemîyet Tenmî Xeyrî Kuwêtî wê jî gund Baş e. We zanyariyên dirust hene ku tevaya wan rêxistinan, wan saziyan di nava Efrînê de wê nihate behs kirîn, karên xwe ragirtîne, îtir xaniyan dirust nakin? Heta ew biryar berî vê pir we derket. Heya rojê îro jî meşrûeyên wan gundê mesela wek Besmit Emel ji sê beşa ye. Beşê yekê bi dawî bû. Niha beşê didiyê û beşê sisiyê dest pê kirine. Heya rojê îro ti agahdarî negiştî me ino ew rawestandin, ew biryar giştî vê saziyên xêrxwazî wek nav li xwe dikin eger avayî hatin rawestandin lê nehatin rawestandin. Lê ez bawer dikim ev demeke karê wan sist bûye di warê avakirinê piştî ev gengeşî û dengkirin li ser guhertina demografî û ne tenê vê saziyê min te re gotine name şandin ji xaricê Kuwêtî re bi rastî pir karkir ji bo vê. Çend xanî ez bawerim te amaje pê kir lê dengê te baş negehişte min. Heya niha wan saziyan çend xanî dirust kirîne li Efrînê? Ewên dirust kirî, xilas kirîn, temam kirîn kî di nava wan de nîştecê bûe? Kî di nava Kurd e yan jî Ereb e? Belgê meşrûeyê gundê Kuwêt Rehmê birader li nav gundê mabênê gundê Qîbarê û Xaltî ye. Ev dever devereke kurdî bi temamî erdê erdê kurda ye. Ev proje ji 360 avahî ye. Jê beşek hat avakirin û beşê dutiyê jî hîn bi rê ve derê. Gundê didiyê navî xwe Qeryet Besmet Emel Kuwêtî ye. Ew jî li ser erdên û zeviyên gundê Şadirê. Ew jî gund Kurdên me yê Êzîdî ne. Ew jî ji sê beşa ye. Beşê yekê 96 şiqe bû û beşê didiyê 128 bûn û beşê sisiyê 60 şiqe bûn. Heva merheleyê yekê bi temamî 508 şiqe wê bata avakirin. Ê niha hatî avakirin 128 şiqe Dew di avahî her avahî ji çar taqa her taqek jî çar balin ew niha. bi dawî bûye. Lê beşê dudiyê û beşê sisiyê ji vê projeyê hîn dest pê nekirî. Ez bawer dikim piştî vê biryarê gerek em beşê dudiyê û beşê sisiyê bi warê re. Tirkiya tê da nîştecê bûyne. Ha, ke malbatê çekdarên di hundir Efrînê de û kesê ku ji dervayê Efrînê hatine penaber bûne, Ereb û Tirkman di wê derna de bi wê avahîna de hatine çêkirin. Zor baş e. Derbarê Girê Spî û Serê Kaniyê hewlên we çi ne? Xwe li wê derê jî Tirkiye hewla dirustkirina xaniyan det yan xanî dirust kirîne, şuqe dirust kirîne ji bo ku awareyên Sûrî ew ên li Tirkiye vegerînin. Bi rastî giraniya avakirinê di Efrînê de ye. Ew saziyên Kuwêtî û ew saziyên Qeterî û Filistînî piraniya wan di hundir Efrînê de kar dikin. Ti agahdarî li ba me tune ye ku li hundir Serê Kaniyê û Tirbê Spî ev projeyên mezin bi avakirina avakirina avahiya li cem me ti agahdarî tune ne lê ez bawer dikim giraniya û guhartinê ku ew dixwazin û zorê xwe û hemû hêzên xwe danin ser li Efrînê tê pir. Zor baş e. Ji bilî welatê Kuwêtê, Felestînê jî ragihandibû ku hîç rêxistinek bi navê welatê wan li Efrînê, li derdora Efrînê xaniyan dirust naketin. Yanî ev rêxiraw û saziyên ku li Efrînê ne bi navê Felestînê ye, bi navê Xezayê ye, bi navê Kuwêtê ye, bi navê Behreynê ye. Erê gelo rast e bi navê wan in ew seporta pareyê ji wan re diket? Yan Tirkiye para didete van saziyane bi navê wan welatane hewla dirustkirina xaniyan dide, demografiya Efrînê û Girêspî û Serêkaniyê têk didetin? Weko piraniya temwîlê vê avahîna bi xwe weke Weke teberruatê ji hundir Filistînê, Erebê 48 em vê re dibên, wana wek saziya xêrxwazê di nav xwe de ava kirine. Ew jî pere ji xelkê Erebê Filistînî kom dike ji bo avakirina avahiya di bin siyê îslametiyê de, di bin siyê radîkalî îslamî de. Dibe em xaniya ji vê kesê penober ku di bin baranê de û li ser erdê mane em ji wan re xaniya ava dikin. Lê derfet û destûrê avakirinê bi 100% ji biriya Tirkiyê re ye, derbazî Efrînê dibin û ne ji bin siyê û bandora Tirkiyê de ev karê guhartina demografî li hundir Efrînê pêk tê. Zor baş e. Hîn kar dikin saziyeke li ser Efrînê we zanyarî li berdesta hene. Li gorî zanyariyên berdestê we data Ev amarên li ber destê we çend Kurd, malbatên Kurdan di Efrînê de mayne? Birader destpêka êrîşê artîşa Tirka û çeteyên nandûz rastî derdora 300,000 Kurdî Efrînî ji hundir Efrînê surgûn bûn û penober bûn. Wek agahdariyê me, wek malûmatê cem me, wek em kesê me li ser erdê hene, ez bawer dikim derdora 120,000 heta 130,000 Kurdê me yê Efrînî li ser erdê mane. Piraniya wan jî temenê wan di ser şêstî re, di ser heftî re nisbê xurta û zarwa di nav de jî pir û pir kêm in, nagihîne 10% yan 15, lê piraniya kesê ku li welat mane, li Efrînê mane, temenê wan di ser şêstî re û erê. Baş e Kak Selahedîn, Efrîn bi gelek tiştan bi navûbang e. Zeytûna Efrînê, zeytê Efrînê li her cîhanê navûbangiya xwe derxistiye. Ew erebên yan bijin ew awareyên Sûrî yên ji Tirkiya tînin li derdora Efrînê û di nava Efrînê û gundên Efrînê de bi cih dikin. Ji bilî ku demokrafiyê têk diden û zulmê ji Kurdan dikin, erdê zîraî, baxçe û bîstanên Kurdan jî dest bi ser da digirin, ji wan a distînin. Eva jî tenê erîş êrîşê Tirkan ne li ser mirovayê, li ser axeyê jî, li ser darayê jî, li ser sirûştê jî, li ser acilayê jî, li ser her tiştekî bihêna Efrîniya jê tê. Bi hezar darên me hatin birîn, bi hezar darên me hatin şewitandin û daristanên me yên sirûştî ji sedsala de mayî hatin şewitandin. Her bawer ke birader bi derdora. ne kêmtirî milyoneke dar hatine birîn û destê ev çekdar jî destê xwe dane li ser hemû erdê ku kes xwedanê wan ne li wir in, li dervayê Efrînê ne û tu wekaletê ku birayê wî bê, bavê wî bê, diyayê wî bê qebûl nakin. Baş e Kak Selahedîn, zor car di sosyal medyayê de xelkê Efrînê ji derveyê Efrînê daxwaniya vê yekê diden ku Tirkiye hewla dizîna darên zeytûnên Efrînê dide. We zanyarî hene heya niha Tirkiye çend darên zeytûnan dizîne? Dar dizî dara ez bawer nakim yanî dizî û qutkirin birîn hene weke êzing bi kar tînin pê ji bo germkirinê. Ne, dibêjin darên zeytûna bi rih ve darên zeytûnan bi rih ve dertînin diben li bajêrên Tirkiya li wi derê diçînin. Ev rast e? Wellahî ez baw ez tu agahdarî li ser vê ba min tune ino ge dar temamîne rak kirine û birine deverek din hatî. Zor baş e birêz Selahedîn Henan, çalakvanê sivîl û şareza di karûbarê Efrînê û derdora Efrînê de ku li Elmanya digel me bûyî gelekî spas.